Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi vahdehu. Vessalatu vesselamu ala men la nebiyye ba'deh ve ala alihi ve ashabihi ve tabi'ine qasdeh. Gelî birayê Musulmanan, em dîsa huzûra we danin, dîsa îro hêvara înê ye. Şeban mubarek e. Selam û rehmet û bereketa Xwedayê Teala Celle Celaluhu li ser me û li ser we û li ser temamê birê me Musulman bî. Dîsa jî tengasiya Musulmanan e. Musulman teng in. Ji vî nexweşiyê eger eger ji tengasiyê başqe li Îslam alemiyê tema xwîn tê rêtin. Çiqa tengasî û xwîn rêtin û kuştinê heta nava Îslamê de. Meelesef em dîsa ji birayê xwe Misliman re dua bikin û gel em şiyar bin êdî her kes tanga xwe de tedbîre bibînê. Em ewil ji wan kesê ku evî nexweşî girtiye nexweşiya koronayê em ji wan re dua bikin em bêjin Xwedayê Teala Celle Celaluhu şifayê xêrê ji wan re bişeyînê ê ku evan nexweşiyan girtine. Xwedayê Teala înşellah bixê sebebê şiyariyê, bixê sebebê ibretê. Me'lesef meriv evî nabînê. Digirin, cînarê wan digirin, eqrebayê wan digirin. Hene pêçine rehmetê jî kes se şiyar nabî pê nehesê. Nabê biseyne ku Xwedayê Teala Celle Celaluhu Evî nexweşî şandiye. Me heq kiribû belkê, belkî me emrî wî berdabû, belkê me muwafiqê herek emrî wî hereket nekiribû, Xwedayê Teala vî musîbetê ji me re şandiye, gere me ibret hildin. Muheqeq jî wisa kiye. Muheqeq jî ji bona hin ibret, ji bona şiyariyê Xwedayê Teala evan ji me re şandiye, evî nexweşî em şiyar bibin, em xwe baş bikin, em hene îbadetê xwe Bi şiyarî bikin, hene bi Xwedayê xwe ve fîzar bikin, nexwazima pişiya şeveqan de, tu wextê qîmetlî de em fîzar bikin bêjin, Ya Rebbel Alemîn, tu ser temamê Îslam alemî evî nexweşiyê defe bikî, tu bixî sebebê şiyariyê, ê ku şûna rehmetê jî tu rehmê li wan bikî înşellah. Gelî birayê Mislimanan, em geleke Qarşî vî nexweşî de belê tev teqdîra Xwedê ye. Her tişt sebeb in. Xwedê çi gotiye tê wisa çêbî. Feqet em tedbîr bibînin ka çi ji me re tê gotin. Eger ku ji terefê saxliqê ve, terefê doxtoran ve çi lazim e, dibên ku em xwe dûr bikin, mesafeta ara xwe de bihêlin, em wisa bikin. Ê ku dibêjin em destê xwe bişûn, em sabûnê bişûn, xwe temîz bikin, ji xwe emrê Xwedayê me ye. Destşûştin, temîzayî dînê me vî emir dike. Me ew tiştê ku dînê me tê de hatibî emir emrê me tiştek kiribî muheqeq her wext jî bikêr tê, îro zehftir bikêr tê. Heta Seya Mele Xelîl Xwedê dereceya alî ke Seya Mele Xelîl Sêrtî wisa emir dike di kitêba xwe Nehcul Enamê de dibêje ku di berza dê paşê jî destan bişû pişiya xwarin da destê xwe bişû piştî wî jî ana zehf servîs seynin. Em pêk bînin ji bo xatirê sunnetî jî pêk bînin ji bo tedbîra defa vî nexweşiyê em pêk bînin. Lazim e ser me em hinek emrê wan pêk bînin, gotina wan pêk bînin û em dua jî bikin bijîn Xwedayê Teala xêra wan mezin bike, Xwedayê Teala saxlatçiyê me quwetû bide wan, doxtorê me û eger ji baqan heta jêr ê kî xizmet dike ji van nexweşan re em dibîn Xwedayê Teala xêra wan mezin bike înşellah em zehf ji wan teşekkür dikin. Xwedê şifayê xêrê bide tewamê nexweşan, nexweşê me gele zehf in. Nexweşek me heye li Medîna Munewwere Ubeydullah Arvas gelek rehesiz e. Heqîqeten embara duayê bû ji miletê welatê me re. Dewamlî dua dikira, geç were odeyê pîzar dikira. Îro nexweşek giran e. Xwedayê Teala înşela ser wî jî sivik bike, sehel bike înşela. Me got tengasî ser Mislimanan e. Heqeten ev nexweşiya tengasî ye. Ew eger îslamî ye xerî îslamî. Ema tengasî başqa ye ser Mislimanan. Em lê dinêrin Sûriye cînarê xwe, Filistîn ku çiqas zulm li wan têne kirin. Di Iraqê de em lê dinêrin dewletê îslamê tev li her cî Misliman tengasî danin. Mehlesef şiyar jî nabin. Em geleke ji wan re dua bikin û gele Misliman şiyar bibin. Qarşî wan ê ku ji muqeddesatê me xeber didin, mîna Fransa û mîna terbiyesî mînanê wan, ya di qarşî wan de mucadele bikin. Mucadele bi çi tê kirin? Yê bi duan, yê jî malê wan boykot bikin. Ev ê ku di qarşî wan de mucadele dikin mîna reîsê îslamê hene ciyan henin, em ji wan re jî dua bikin, em teqwiye bidine wan. Em dibînin ku. Muqedesatê me xeber didin, ku bêedeb xeber didin û hela reîsê mislimanan şiyar jî nabin ji wan, bi van jî nehesin. Dîsa jî dibine hevalê wan. Em bin ya Rabbel Alemîn tu reîsê me islah bikî ê ku islahê bin. Ew hen hin islahê nînin. Tu qehra xwe li wan bikî reîsê baş misliman re muyeser bikî û bixî sebebê îttifaqê navbera reîsan de bixî sebebê ku misliman ji tengasî xilas bibin. Em dest bi dersê xwe bikin, dersê me emrê Xwedê û Resûlê wî ye. Înşallah bereket wî de heye. Bi bereketa van belkî ev tengasî ser mislimanan defe bin. Û miheqeq jî dibî ku em van emran pêk bînin, me emrê Xwedê berdaye lewra tengasî ji me re henin. A kafiran ji xwe kafir in. Ji xwe dûrê ji emrê Xwedê û pêxemberî wî nin. Ew ji xwe dûr in. Ha mislimanê ku emr berdane, Xwedayê Teala toqa de şefeqetê li wan dide. Lewra li her cihê teng in. Înşallah bî sebebê şiyariya wan çête wiha. Me defadinê bîrawetê me behsa seferê, sefer gotibû rêya du xwînaxan bî en hindik. Du xwînax jî me kîlometre wî ka hene hat bê not kîlometre 85 not. Fakat bi anegura ji kitabê kitêbê me fiqhê têne zanîn cîwarê 110 kîlometre kêmtir tengasiye. Îca di wê de me got rêya sê xwînaxan bîya. Qesr ewla bû. Du rikeat bikira dimêja nîvro, esrê îşa. Şayê mexreb û sibê qesra wan tune bû. Ku sê xwînaxan kêmtir bûya qesr jî dibû feqet çar rikeat îdî baş bû. Me şertî wî got. Şertî wî çi bû? Gelek ji ka gundê xwe, mehella xwe derkevî, xaniyan xilas bibiya. Û sefera wî dirêj bûya, sefera gunahan nebû, neçî ji bo gunahan. Û bellî bî meqsûda wî ji ku e. Û cî û çîn ya da çar roja nanî bî. Bizan bê ku çar roj wî naseyî, du roj sê roj seyînê û sefera wî dewam dike. Heta carê hate nêzîkê gundê xwe, mehella xwe, mala ewil, heta ber mala ewil dikariya qesr bikira. Îca dersê me îro behsa cem'ê dike îca. Cem du qismê cem'ê heye. Yek cem û teqdîm e, yek cem û te'xîr e. Teqdîm ew e ku pêş va tînin. Mesela li mêja nîvro dikin ser li mêjê xina qelbê xwe esir tînine ser. Ew teqdîm e. Yê ji texîr heye ku em di wextê nîvro de em bêjin wextê nîvro ereba me na seynê rêya me bê keys e, seynandin bê keys e, em nîvro dibine ser esrê. Mesela hê wextê nîvro xilas nebîye ka du saet zemanê nîvro de em bibêjin Qelbê xwe da mermiya nîvr bire ser esrê û texîr e. An ku ew qonî ji me re beyan dike, guhê xwe rin bidinê, ê ku serwext nebûn sual bikin, piştê nîv saet 40 deqan, em sualê we hildidin, em cewaba we bidin. Em xwe serwext dikin baş bîn. Ev emrê dînê me ye, şerîeta Resûlê me ye, dustûr û qanûna me jî evê haye, qanûna Îslamê evê haye. Feslun. Yecuzu l-cem'u beyne z-zuhri vel-asri. Durust e mer cem bike, gihîjnê hev navbera nîvro esrê de. Teqdîmen ve te'xîren. Şavî bizamin nîvro esrê çine ser hev, mexreb eşrê çine ser hev. Mesela esr naşî ser mexreb. Sibe naşî ser ciyek jî. Navbera nîvro esrê û navbera mexreb û eşa. بين الظهر والعصر تقديما وتأخيرا والمغرب والعشاء نور المغرب وعشاء جي مغرب بنسر عشاء نور تأخيرا عشاء بنسر المغرب تقديمه أو في السفر الطويل سا سفر دريج دا من يعني كان إيه قصر ما قلتو سفر أو أن هندك رياض دخوينا غنبي تا 110 کیلومتران کمتر نبی شبهتی نامینه باشی وساکیه ولی شبهتی نهلی و کذا القصیر فی قول قولek dibê sefera kurt bî jî dibî qewle zayîf e. Fakat ya qewl ancak hene carê ku meriv mecbûr dibî di wan wextan de mesela di şehrê hay mezin de kî bine Stenbol zehf çê dibî. Erebeyê dayî erebe jî tu otobanê de tu cî ew sade ku camî jî dûr e jê û rehet nika jê derkevê trafîk qerebalix e hemû tilepitê zehf rastê meriv tê. Sefer ez geç ciyekî ciyekî û sefer wî hev biqetê, semtê tu hev biqetê. Em dikin ew çax texîr bike, mesela mêja nîvro melî nagijî, mesela texîr ser esrê bike. Ya mexrib texîrê ser eşa bike. Sefera qesîrê qewle zeîf heye, ew wek uzrek hebî, meriv dika xwe pê wa bigirê. Sana me nika xwe pê qewlê wa bigirê. Fe in kane sairen waqt el-ula. Ya çankî dike eger tu wextê ewla seyr dikira. Mesela ereba wî otopoza teyareye miya nîvro seferê de rêva diçî. Fe te'xiru efdel te'xir efdel e. Li wextê nîvro seferê de bila nîvro be ser esrê. Te'xir bike. Ve illa eger nîvro seynandiye seferê de nîne tam wextê nîvro di ortaya sekinî nan xwar îstirahet kir axir sekinandiye. Fe'ksuhu. Îca teqdîm baş e. Bila nîvro bike. Esil jî bînê ser îdî qena rehet be heta hewir rehet kofrê ve biçî sefera xwe dewam bike. Ve şurûtu teqdîmî selasetun. Şertê teqdîmê sê ye. Teqdîm ew bû ku meriv esir tînê ser nîvro, îşa tînê ser mexreb sê şertî wî heye. Sê şertan e. Şertî wî çi in? El bidaetu bil ula. Meriv dest bi mij ewil bike. Mesela ewil nîvro bike. Ne ku ewil esir bikî. Tu nika ewil esir bikî. Şertê ewil ew e. Mîna nîvro dest pê dikî ava yek. Paşê nava mîna dixê qelbê xwe ku ez esir tînim esir. Em ê niha bibêjin Xwedê hez ke. Felaw sallahuma eger her du li mêj kir nîvro kir û esir anî ser esrê jî kir. Febane fesaduha zahar bû ku li mîna nîvro çûye fesadiyê. Di nîvro de fesadî çêbûye. Tişta wî xuya ye. Necisayek pê ve hebûye. Li mîna nîvro bi şeklek fesad bûye, xirab bûye. Fesedet saniyetu esr jî pê re çîla balî heve. Gele ewil nîvro bike. Ê nîvro kir. Esr jî anî ser. Ku ê nîvro xirab bû esr jî pê re xirab bî. Gele car jî her du bisa bike. Me şertê ewil bidaeta bi ûla gele ewil dest li mîna nîvro bike. Wextê nîvro esrê dibe ser hev. Yani esr tînê ser nîvro. Ku îşa tînê ser mexreb ewil dest mîna mexreb bike. Şertê ewil. Şertê duwan we niyetul cemî gele niyeta cemî bînê. Tu ku da nava li mêja nîvro da bixê qelbê xwe ku esr tînme ser. Ewî niyetê gele bînê. Ve mehelluha cî wî niyetê kengê ye? Ewwelul ûla ewwilê li mêja ewwil ewwil mîna nîvro serî de çand Allahu Ekber niyeta xwe anî bixê qelbê xwe ku ez esrê mese nîvro ku çand niyeta nîvro anî dest ket nava li mêjê bila bixê qelbê xwe. Ve yecuzu fî esnaiha tu ortê de jî dibî filehzer mesela serî de niyet nanî rikaetekê rikaeta duwan paşê xiste qelbê xwe ku ez esrê meser temam dibî. Dibe şertî wî sê bû. Em xwe serwext bikin evî. Yek şertê ewil ew bû ku gele li mêja nîvro bikira. Şertê duwan ew bû ku tu nava li mêja nîvro de bixista qelbê xwe ku ez esir tîme ser. Şertê sêyan wel muwalat û gele muwalat bî yanê li pê hev bî. Fesil nexê arê. Li mêja nîvro ku selam da fesil nexê arê rûn wî esrê bike. Bi en la yetûle beynehuma feslun dirêj neke navbera wan de fesil. Fesil zam nexê orta wan. Mesela di ortaya sunet neke. Di ortê de ca fesle çi qas e? Te diye gelê birê Müslüman mere mexreb ku kir de heb la ilahe illallah ye wahdehu la şerike leh. Mere evî dika bêjê. Dara fesl kitêb haşî dibêjin ku bi qederê Qewla duê bi qederê rikaetekî, ê rikaete temam nabî. Qewla duê bi qederê wî li mêjê ew qas jî ne kevê kêmtir bî, fesl nayê hesabê. Yanî feslekî ku dirêj çênebî, fesla hindik heta estexfirullah estexfirullah bêjî Rabbî qamet bike. Yan la ilahe illallah xwe bêjî, Allahümme ecirne nar bêjî Rabbî qamet bike, bi qederê ew qas zirar nake. Ema fesla başqa nexê orteyê. Demekî ku li mêja nîvro kir, Nava li mêja xiste qelbê xwe ku esr tînme ser. Piştî selama nîvro da gele zêde fesl nexê Rabbî li mêja esrê jî bike. Ve yu'refu tûluhu îca tê zanî ka fesla dirêj e yan kurt e bi urf urfa xelqê de. Ku eger gotin ev fesl zaf xiste ortê ew çênabî. Ku gotin fesl hindik e çêdibî. Me ara wan zaf boşlika nehêlê. Zaf nebî. Hene hevî zirar nake demek ki. Bi alî urfê ye. Îca tedî wediye vê ku merfê ku nexweş e nika destpêş bişû gere teyemmum bike. Îlmiya nîvro kir selam da teyemmum jî re lazim e ewî bêjê wel muteyemmimî el cem'u evê teyemmum bike ew jî cem bike ale sehîh. Îlmiya nîvro kir esr anî ser teyemmuma xwe taze dike îlmiya esrê jî dike. Behsa teyemmumê de borî bû. Wedê ku meriv Teyemmum kir. Li mêja man jî hat, dîsa li avê bigerê. Av tune paş teyemmum dike. Her li mêjê de ku îhtimala avê hebike lê bigerê. Ya min ya nîvro kir. Ti teyemmum bike. Belkî av hatiye, belkî av çî bê diyar da. Ewsa hindikek li avê bigerê, ha qederekî serê xwe rake, rast çe binihêrê ka av heye tune. Qederê ew ka li avê bigerê zirar nake. Wisa dibêjê. Wela yedru zirar nake, texellulu talebin xefîfen ku kevî ortê teleba avê dike sa hindik zehf ne sivik lê digerê. Demek ki şertî ev e. Şertê cem û teqdîmê teqdîm ew e ku pêş fatînê, esr tînê ser nîvro yan eşya tînê ser mexreb şertî û sê ne. Şertê ewil ew e ku ewil nimêja nîvro bike. Nik ewil nimêja esrê bike. Şertê duan ew e ku di nava nimêja bixê qelbê xwe ku ez esrê tînime ser. Şertê sêyan ew e ku selam da feslek hindikî zirar nake. Fesla dirêj nexê ortê. Welew cema ege ceme kir. Esir anî ser nîvro. Sümme elîme terke ruknel ûle. Paşê pê hesab ku ruknekî ji li mêja nîvro hiştiye kêm. Esrê jî kir, paşê nîvro hiştiye kêm. Betal her cî betal dibî. Da me gotibû esir gere piştî nîvro bî. Ê ku em bijî nîvro betal bî esir cî xwe bigire çê nabî. Paşê esir jî pê betal bû. Ve yu'iddu ma cami'an. Dîsa ceme dike seref taze dike. Ew mîne saniyetî yan ji rikata li mija didoan nîvro kir, esrî kir, paşê pê hesab ku li mija esrê ruknek hiştiye kêm, rukû ek secdekî hiştiye kêm li mija esrê. Fe în lem yetul eger zaf dirêj nebî tedarek e. Cira li mija esrê ewî tedaruk dike. Ka çi hiştiye kêm, rukû rikata hiştiye kêm temam dike. Ve île eger fes kete ortê qederekî selam da û seyînî paşê bîra wî ket, betel el cem'u. Belê, welê bi batil e tuna batil e, wela cem e cem jî çênebû jê re. Mecbûr e Huseyînê li mijê esrê tu wext wî de bike. Me nîvro kir, esrê kir, paşê pê hesa li mijê esrê de kêmasîkî heye, fesî kete ortê, îdî ew cem ew çênebûye. Nîvro cî xwe girtiye, esrê kir li mijê esrê bike. Welew cehile eger cahil e niza diza rükûa hiştiye kêm lê ka rik'ata ewile li mija ewile hiştiye kêm li mija duduwan e. Diza rükûa hiştiye. Diza rik'atek hiştiye. Ema ka ew rik'ata wî di mija nîvro de li mija esrê de eger nezan bê eade hima her cî ewde kir wextê hima ewja ewja nîvro jî di wextê wî de dike niha taze bike esrê jî di wextê wî de bike. Ew li mîsa cemê çênabî diyar ha da. Demekê şertê cem û teqdîmê sê bû car cem tekrar bikin. Yê ew bû mîna nîvro ewl dikira. Yê yê ew nan mêje dixista qelbê xwe, yê yê ew selam da fes nexista ortê. Ê texîrê şertê wî çi ye? Texîr ya nîvro dibe ser esrê şertê wî. Ve îze exere ula ku texîr kir mije ewil lem yecib tertîb wel muwalatu tertîb Wacib nîne, muwalat jî wacib nîne. Çand wacib nîne? Mesela nîvro bes esr ku bi esr, hes ke ew nîvro dike, hes ke esr dike. Hedû ji bike. Ew ka sunnet e, ew ew nîvro bike. Baş ke sunnet e, ema wacib nîne. Muwalat jî tine. Dike fesl bixê ortê. Mîna nîvro kir, wî esrî dî. Qederê bi seynî, nîv saete paş rabê esrê jî bike, zirar nake. Halbûkî teqdîmê de gele fesl nexda ortê. Demek şertê teqdîmê sisê ye, şertê texîrê hebek e. Di wextê nîvro de bijî min nîvro bire ser esrê, temam. Ku bû esr, heskî ew nîvro dike, heskî esr dike. Heskî fesl dixê ortê, heskî naxê ortê bike we xwe ye. Sir ewle ew e ku ew nîvro bike. Ewle wisa kî ema. Wisa bêjî ewî. وإذا أخر الأولى والتأخير لم يجب الترتيب والترتيب واجب والموالاة ونية الجمع على الصحيح. Niyeta cem'ê jî di ewil de lazim nîne. Mezek nîvro dike, bêje ji xwe tu wext nîvro de gotiye nîvro mesela esrê. Êdî nava dimêj de niyet wacib nîne êdî. Nava dimêj de bêje va em nîvro biriya ser esrê. Ji xwe biriye û nîvro dike ku bû esr. Êdî niyeta wî lazim nîne ji wê re. ويجب واجب كون التأخير بنية الجمع واجب تأخير بك نية الجمع بينه تو وقت نيفرو دا كو نية ناني والمجا خواجي ناكل بر عصري اگو نكاريه سفري دا ji serê nîvro heta paşa nîvro gelek getû alê de bibêje ema nîvro texîr ser esrê dikim. Eger wî niyet neynî û li mêj bike gunehkar dibî ew. Şova île eger sanî feyasî gunehkar dibî. Ve tekûnû qed bî qeza wişa. Texîr nîn niyet nanî dibî qeza. Welew cema teqdîmen eger cem teqdîm kir. Merfekî miyan nîvro kir û esrê tînê ser. Fesare beyne salateynî muqîmen. Newar her du li mêj de bû muqîm. Miya nîvro kir. Ser qelbê xwe ezê tînme ser. Hê selam nedabû got ez ê li vî şehrê pênc roj seyînim. Ew bû muqîm. Yan jî gemî da û meşkire gemî derê mala wî seyînî bû muqîm. Miya nîvro kiriye. Hê xilas nekiriye û sefera xilas bû. Eger wisa çêke betel cem'u êdî cem'e nika bike. Û fi saniyetî di nava li esrê de bû muqîm. Nîvro kir. Esrê anî ser di nava li mêj de bû got ez li vî şehrê seyînim. Yan nava li mêj de bû gemiyê hate derê mala wî. Lev tu rûbe wetan muflesa. La nîvro kiriye û xistiye qelbê xwe û esrê niyet aniye di nava li mijê esrê de biseyînê jî muqîm bijî ew zirar nake. Ew teexîren yan ya texîr anî nîvro be ser esrê. Feeqame ba'de firagî ma nîvro be ser esrê mîra nîvro kir esr kir paşê gihîşte mala xwe. Paşê ku. Ew kî wî çêbû niyeta iqameyê anîn an ser anîn ne wê tesîr nake. Ve qeblo hê nekir. Ha, ne nîvro bir ser esrê. Hê esr nîvro nekir û hate derê mala xwe. Zaf hewsa çi bîn. Mîna nîvro texîr dike, feqet bê fırsat çênabî nake tê mala xwe. Texîr kiriyo hê nekiriye. Yec'al ula qedaan, ew cal mîna nîvro no qeza bike. Feqet qezayî ku mesuliyet tune tê de. Çima nîvro texîrê ser esrê kiribû. Bi esrê re dike. Ê esrê jî hate mala xwe paşê tê bike. Ew cal ê nîvro dibe qeza. Qezakî bêmesuliyet e. Ve yecuzu cem'ul meterî eva jî heye. Ewa kes hevî nizanê. Tabii zemanê me de eva kêm jî çêdibî. Durust e cem'a bi baranê, cem'u teqdîm te'xîr ne baran e. Eva jî însanê te diye hene însan henin ku mala ji mizgeftê dûr e. Û xisiye qayde diam tê mizgeftê. So ehlê cemaetê ye. Hate mizgeftê li mijan îro kir. Ser li mêjî û baran dest pê kir. Barakê dijwar tê. Wadê ku li mijan îro selam de hê cî baran tê. Xê qelbê xwe esrê tînme ser. Ku selam de li mijan esrê jî dike. Çira? Lera madem baran ser li mêjî tê heta wextê selam jî baran tê. Ihtimala ku baran dewam bike û mala wî jî dûr e. Ca jî mala xwe bê camiyê şil dibî hema esrê jî bike û biçî mala xwe ewsa jî dirust e ew jî. Di baranê de şertê wî ev e, Endama ehlê cemaetê ye, diam tê camiyê û mala wî ji dûrê mizgeftê ye, şertê wî wisa tê bêjê. Wel cedîd, qewlê cedîd, qewlê Îmam Şafî jî qewlê taze, men'u te'xîre, nika te'xîr bike. Yanî baranê de nika nîvro be ser esrê, lê dikarê esrê bînî ser nîvro, dikare teqdîm bike bi baranê. Şem bibêjine wî. Yanî teqdîm dike ku şertê wî çi ye mijara gotibû hêjan. Ve şertê teqdîmê wucûdû ewwelehuma. Gelek baran hebî ewwelê nîvro jî ewwelê esrê. Niyeta nîvro tinê baran tê. Piştê ku selam da radibî esrê niyet tinê bêra dike hê jî baran dike dewam dike. Ev baran hebî. Wele esel qewlê esa iştiradu inde selamul ula. Wedê selama li nîvro da dîsa baran hê dewam dike. Dimê niyeta nîvro anî baran hê heye. Selam de dîsa baran dibarî. Radibî li esrê niyeta xwe tînê dîsa baran hê dibarî. Ev ê ku hat tev şert hatine cî dika cem teqdîm bike. We selcu wel beredu îca befr û teyrok, teyrî tê ew teyrî hat gir ew befr tê. Ev jî kemeterin ew jî nanê baranê ne înzabe eger bihelin. Dala baran dihelî meriv şil dike, şil e, av e. Eger befrî bihelî wîna baranê meriv şil bike û teyrok jî ew jî ku mala wî dûrî mizgeftê ye û ehlê cemaetê ye û li mêja nîvro kir esl dika bînê ser befr dibarî befra şil e tê wî şil bike yan teyriyekek şil e. Wel ezher û qewlê ezher qewlê ezher ku qewlê mayîn hebî jî bi navê quwetlî nîne heye en zahir en quwetlî ev e el ruxse bil muselî cemaeten fitwa ji kî re heye ev ê ku cemaet nimêj dike bi mescidin beîde mijara gotûbêja mizgefta wî dûr e mala wî yeteezza bil meterî fî terîqîhî eziyet dibîne baranê di rêya xwe de mala wî dûrê mizgeftê ye û çi ehlê mizgeftê ye û car mala xwe mizgeftê eziyet dibîne ah ê wisa heqê wî teqdîmê heye. Demekê nimêja xwe dike pêşva bînê, di baranê de şert wî ev e. Wextê mîna nîvro dest pê dike baran dibarê. Selam dide dîsa baran dibarê. Radibê esr tînê ser dîsa jî baran dibarê. Ê wisa û şertê wî geleke ehlê cemaetê bî û mala wî ji mizgeftê dûr bî. Dara zor e carê ji baranê de biçî û bê ew dikarî teqdîm bike. Li mêja seferê jî ev bû. Defa dinê me qesrê gotibû kurtke, defa aha jî sefera îro jî behsa cemê, cem û teqdîm, cem û texîr. Li bab û selat li cum'etî, babekî me re behsa li mêja cum'eyê dike êdî. Ê seferê xilas. Innema tete'eyyenu hinga li mijar cum'eyê kifşe ye ala kulli mukellefin ser kullê ku aqil û balix bî. Ev ê ku aqil nebî, dîn bî, balix nebî, zor bî li wan ser ferz nine ser wan. Hurun hur bî ser ebdan jî ferz nine ji wan wişka tune. Zekerin mêr bî ser jinan jî wacib nîne. Muqîmin mala xwe da bî misafiran jî wacib nîne. Mesela bî pêncşemê yî derket çû şehrek aha roja cum'eyê li wî bî ser wacib nîne roj memleketê xwe derketiye. Yeta yani ya gel mala xwe bî ha çû seferê li wê bijî seferê da 10 roj 15 roj mehek seynî li wê jî cuma xwe gere bike. Belê pê tewam nabî lakin cuma ser wacib e. Me şert wî ev e. Akil balig bî, hur bî, mêr bî, muqîm bî û bila merd nexweşî nebî. Ha ku nexweş bikane çi cumayê. Ve nehwî nehwî nexweşî mana tune bin. Mesela car heye xwe nexweş nîne. Nexweşek wî hebe. Bav wî nexweş e, diya wî nexweş e, xizmeta wan dike. Ha. Yan. Hevalî tev şûna seferê ku negêjî wan pê eziyet bînê terka wan neke. Hene ewkê şertê ewkê henin ku ruxset heye fitwa heye terka cemaet û û cumeyê de. We di wan şertan bî dikare jî cumeyê kusanê bî lah lazim e. Wela cum'ete ala me'zûrin tu cum'e tune evî ku uzrû heye ku murexesin fi terkil cemaetî behs cemaetê me gotibû hene însan ku fitwa heye dikare jî cemaetê ê wisa dikare jî cumeyê jî me got nexweş bû. Yan yekî wî li ber sekeratê ye, yan nexweşeke xizmeta wî nexweşî wî xwe dike, yan hevalê wî çûne seferê ew bînê paş va eziyet bînê. Heval çûn, gere ew jî neçûna. Va de bom jî ew sa dika neyê cemaetê jî dika neyê cumeyê jî. Sefer bike. Ve men seha zuhru seha cumetuhu. Ew kesa ku li mija nîvro sehî be cuma wî sehî ha. Ha ferz nabî ser kesê. Lakin kîja însanê ku li mija nîvro sehî bî mesela mînanê ê jinan mija nîvro sehî ha so cuma wî sehî ha. Ferz nîne serî se sehî ha. Ê zariyan mija nîvro sehî ha so cuma wî sehî ser ferz nîne. Dibe kesa ha nexweşan ser ferz nîne lê ku çal mija nîvro sehî ha û cuma wî çikarî bike sehî ha. Sehî başqe wacibûn başqe ye. Welew en yenserife minel camî. Heye mêrî dika çû mizgeftê ca girî fetlê nexweş e. Çû mizgeftê e cum'e bike li wê nexweşiya wî giran bû hema jû fetlê bî dikarê. Welew en yenserife minel camî ha ev mayin ev ku uzre heye mesela uzrî wî heye çû camî dika dibê illa el merîde ve nehwu illa ege ku nexweş bî yan nehwê nexweşê bî yan nika fetlê feyehrumu insirafi herame fetlandina wî în dexel weqtu aha weqt hat. Demekî Çû camiyê, em bêjin jine ser ferz nîne, misafire ser ferz nîne, yan zariyê ser ferz nîne. Tisa camî fetlê. Ê ku nexweş bû ser ferz nebû çû camî, gel ew zû nefetlê. Wext pişê wext hat bû wextê nimêjê, îlla en yezîde dararuhu bi intizarî. Eger zêde belê hey senî tê ku hey giran bî nexweşî ew jî dika bifetlê. Ew cum'e ser wan ferz nîne. Çûne camiyê dika bifetlin, ê nexweş jî ku nexweşiya wî giran bî ew jî dika bifetlê. Wisa nebe ew nika bifetlê. Ve telzemu şeyx el herime lazimê extiyarê ku ji hev da ketiye zext. Cuma ser wî wacib e. Ve zemin berhe topal e nika biçî ser wî lazim e. În weceda merkeben eger rastê merkebek bi çek mesela îro taksî ke ku bikar suwar bî biçî ha ew çax ser wî ferz e. Bila evê extiyarê suwarê erebeyê biçî yan berî hesp suwarê hespê dibiya çûa camiyê. Yan evê topal e nika bi lingê xwe biçî feqet erebe heye ereba wî heye zarî wî henin suwar bî biçî ew ler ferz e ser wan jî. Welem yeşukke rukûb û siwarbûn jî eziyet pê nabînin. Nexweşî ew extiyarê wisa kî ye. Wela ema merfê ku kore çavî nabînê ew jî wacibe biçî cumeyê. Muhim e. Wacibe biçî cumeyê. Belê. Ku yecîdu qaîden rastî qadek tê qadek ku yevgî destak bibe. Ku xwe nabînê li yê heye zarî wî da neviyî wî da cînarî da yê heye ku girê destan behta camiyê kes sahibî ser wî jî wacibe ser korê jî hafizê. Û ehl qeryetî ehlê gund, gundek me heye, ka kişo gund mirov bî ehlê gund. În kana fîhim cem'un, eger cemaeta wisa tu de hebî, ku tesubhî cum'e, cum'e bê sehîh e, 40 mir tê de heye, 50 mir tê de heye û cum'an sehîh dibî. Yan tu wê de ew xwe mêr de tê. Ew belexum sewtun alin, yan dengekî bilind ji wan re tê. Belê wan 40 mir tine lê gunde nêzîkî wan heye, ji wî gund deng tê. Gundekê rêya dede deqan deng ji wê tê wê, dengek bilind. Fî hudûn ku rabî ser ciyakî gazî bikin deng tê. Dibe gunda ku 40 pîmîr te hebî cuma serî waç be. Yanî ew qet tune lê gunda nîzik heye deng ji wê digihîjê balon bila pişî wê cuma bike ew çax. Min terfî yelîm lî bel cumetî. Ew aliyê wan da gundeke ku ciyê cuma dibî tanga xilasiya gund yê gazî bike deng tê gundê wan. Mesela kîjan gund e mala paşî aliyê wî me da li wê gazî bike deng bê bo me lê gerem şinewî. Demek ki yan gundê me da 40 mêr hebî cuma ser wacib e. Yan gunde nêzîk hebî ku li wê gazî bike deng bê bo me disa cuma wacib bî. Lezîmetun. Ve illa fela eger wisa nebî. Yan gundê me da ew mêr tine. Yan gundê me da û cînarê me da jî ku sahibî deng bê ew jî tine. Gundê me da mêr tindik in. Yan gunde deng bê ew jî tine. Gund hene dûr in deng nayê. Cum'e ser me wacib nîne. Kerî birê Müslümanan eva meselekî cum'eyê gele 40 mêr bin. Meseleyê me Şafî da çilan kêmtir çênabî. Qewlê zeîf hene ku çêdibî. Qewlê esah ku ji çilan kêmtir çênabî. Tabii ew gundekî ku 40 mêr tê tine hebî. Top bûn bû 20 mêr, 15 mêr geleke dimîne cum'eyê nekin. Dimîne nîvro bikin derkevin. Ha îla anha mesela heneke hon gurevirlî hen resmî henin. Wan mecbûr dikin gelek e em kitêbê me fiqê çi gotin em tehqî wan kitêban bikin. Çima me mecbûr dikin? Wacib nîne ji xwe me yani mukellef nîne bi cumeyê. 40 mêran kila Resulullah aleyhi salatu vesselam çilan kêmtir nekiriye. Delîlê İmam Şafii ew e. Heta ciya tenê kiriye du jî natiye kirin wextê wî da. Heta çehran da. Niha em çi ji hev re bêjin. Di gundan da 40 mêran kêmtir xwe lazim nîne. Şehran da ji ihtiyacî zêde gere neyê kirin. Mesela şehrek bi navê Bilîs e, şehrek piçûk e, zaf mezin nîne. Em bêjin bi 20 camiyan da cîwan çêdibî, ewanê ku tu cum'e dikin. Tabi xelk vî zemanê dûr ketiye, şa cum'e nake. Nimêj kêm dikin. Ev ku cum'e dikin, 20 mizgeft têra wan dike. Feqet 30 mizgeftan da tê kirin. Ewa ji ihtiyacî bû zêdetir. Ew lazim e li ser wan ku nimêja xwe nîv re ewde bikin. Yanê ku li mêja cum'eyê kirin, rabin carê ji mîna nîvro û sunnete û cemaet bî taze bikin. Çima dibêjê ê bîstan lê ye, ihtiyacî bîsta temam dibî. Êman lê nîne. Ê kî zû ewil dest pê kiriye wî lê êman lê nîne. Kitêbê ew dibêjê. Ew jî nayê zanîn. Ji bo na qasî ku nayê zanîn, wacib e ser teman pişir mîna cum'eyê selam dan, gel mîna nîvro cemaet bikin çend welatê me de heye. Hene ciyan telê hev dikin, hene henin Ya ji ber xwe xeber didin, dawa îctihadê dikin. Tişte jî nizanin, goya navê xwendinê ser wan heye. Feqet maalesef haya wan ji kitêbê fiqhê tune. Ji ber xwe xeber didin. Ji berî va va hebûye. Heta te dî anha hûn dibînin ku her şehrek ulu camiya wî heye. Yanî ecdadê me wisa kirine zemanê Selçûqiyan dî, Osmaniyan da jî her şehre mizgete mezin çêkirine ku tu ya bi tenê cum'e bê kirin. Ha ji bo vî teedud çênebî. Îro bile zaf bûye, camî têra wan nake. Ji bo xatirê qasê lazim e li ser şafiiyan ku li mêja nîvro ewde bikin ew sunnet e bi cemaet. Ê henîfiyan jî wacib e. Tenê wan jî bi îhtiyacî zêde bî kitêbê henîfiyan jî wisa ye. Ew ku ê wan cemaet tune. Ew zuhurul exîr dikin yanî nîvroa paşî piştî cumeyê ê wan jî lazim e çima ê wan jî îhtiyacî yê zêdetir cuma çêbûye. Mezhebê Malikî û Henbelî wisa kiye. Her çar mezheban de wehenin. Ha qewlê zeîf hebin ku zirar nake, lakin qewlê esah, qewlê quwetlî her çar mezheban de jî nimêja nîvro gerem ewde bikin. Heta Ramelî de heye kitêbek me Şafiiyan quwetlî yanê mu'temedî kitêban e. Dibêjê hûn dibên ku hûn Şafiî li mêja cum'ê rojan cum'ê pê şeş li mêj dikin. Yey sibe, yey cum'e, yey nîvro, yey esrê, yey mero ez bi şeş li mêj. Dibê wala hûn me iftira dikin, em şeş nakin, em sa pênc dikin. Ê cum'eyê ji bo ku ka sehîh bû nebû em nizanin, em ji bona xatî û qasê dikin. Ne ku sa şeş e, pênc e disa. Mesela me dibê mînanî wî kesê ye merfekî limêjekî nekiriye, bîra wî nake kîjan limêj e. Her limêjek me sitî wî da, feqet bîra wî nake limêja sibê ye, nîvro ye, esr e, mexreb e, îş e. Yek limêj e ser wî ferz e. Wacib e ser wî gere pênc limêj bike. La niza kîjan e. Gere sibe û nîvro, esrê, mexreb, îşa bike heta û qeza ser rabî. Hebe ferz e pênc dike. Ê me jî ew e. Yê ferz e em du du dikin. Xilas bû çû. Îca emrê me dikin ev emrê me wisa dike ev kitêbê me fiqhê. Mujtehedêt me, ulemayêt me. Gelî birayê Mislimanan, dîn bi eqlê meriv zanîn meriv çê nabî. Tev hatiye nîsandin, tev top bûye. Dewra Resulullah heta îro aleyhi efdal salatu ve selam eva mujtehedê me mina Şafî, Henîfî, Malikî, Henbelî mujtehedê başka jî hebûne. Evan ayet û hedîsan hukm derxistine. 1300, 1400 sal e dînek ji me re anîne. Ka wan çi gote em mecbûr in xeberê wan bikin. Bi qafayê xwe, bi eqlê xwe. Ha, çima li mije zêde dikin? Pênc şeş li mêj dikin. Ferz nîne. Ka ji ku dertin ferz nîne? Ji ber xwe xeber didin. Kitêbê me wisa emrê me nake. Ummet tev top bûye li ser fikra van her çar mezheban. 1300 sal e taze nîne. Temamê ummetê heta îro qebûl kiriye. Taze em çi ne ku em qebûl nekin. Bûye icmaa ummet. Xaricî vî tev hewa ye, nefs û şeytan e, ji bo fitne û fesadî nav misliman de hene tiştên ne baş dibêjin, ber bi wan nekevin. Ji berê ve me dînê xwe hildaye, me çand hilde ji van kitêban, ji van ulemayê xwe kevin, ji wan mezinê xwe kevin, dînê rast jî ew e, em ê gelek wisa teqîb bikin. Ji bo xatirê qasê çilan kêmtir cum'e tune. Şehran da jî îade wacib e. Em ê gelek bizanibin. Wê yehrumu heram e. Ela men ku lezimet sefer em herû sefer lazim bû. Piştî seferê ela mesela ku lezimet ku lazimiye cum'e welê ihram ela ser kesa ku lezimet cum'e bû lazim wî mesela em xelqê gundê xwe ne şerê xwe ne cum'e ji me re bû lazim heram e es seferu ba'de zewal piştî nîvro em nikarin biçin seferê çima nîvro eş xwe cum'e bikin paşê cum'e ser me ferz bûye em derkevin heram e îlla ku heram nîne En tumkinehu'l cum'etu fi terîqiha tu rêya xwe de bike cum'e bike. Mesela nîvro e cum'e neke lê gundek nîztir heye ya şehr nîzîk e çîlûyê digihê cum'eyê aha diçe nav wî. Ew yetedarru bi texellufî yan xudan zirar dibî ku paşa bîne en rifqetî ji hevalê xwe. Heval çûne seferê ku neçî zirar dibî ew neçûwa lê heval tev çû ew jî mecbûr tabê wan. Sa nibî ke dernekevê pişt nîvro. Ve qeble zewal pîşe nîvro de kebe etî mina pîşe nîvro. Çam pîşe nîvro dernakeve pîşe nîvro da ji gel dernekeve. Ji gundê madem kî gundê wî ye cum'e ser lazim e gere dernekeve. Ancak ku biza li ciyek digihê cum'ê. În kane sefer mubahen eger sefera wî mubah e, helal e, ne ku taet e. Mesela naçî hecê, naçî herbê, helal e çi ticaretê. Ve în kane taaten caiz e, eger ku ji bo taetê diçî, dikarê ku biçî, paşê qebûl neke qultu ela sa enne taate kel mubahî. Taet jî mina helal e. Çand sefera helal geleke mere pîşiya nîvo dernekevê ca cum'e ser min ferz e. Sefera taetê jî meriv gere dernekevê. Ancak meriv biza di nava rêya xwe de ev cum'e dike. Ama çemanî jî heye. Em bijîn gundê me 40 mêre tê de. Wa dû em derkevin, derkevin. Bînî 35 mêr, em pênc hem derketin. Çi tewam nabî, ew mesuliyetê hem, ew gunehkarin û guneh wan çikevin sisteme gerek em dernekevin ji bo çilê me temam bî. Demek ki wextê ku pîşiya cum'eyê da, pîşiya nîvro da, piştê şeveqê meriv gerek dernek. Pîşiya şeveqê da zirar nake. Meriv dernekevê la cum'e seven wacib e. Ancak ku derkevê ku bizal ciyet ke. Ama ku biza derkevê ji xwe tewam nabî, cum'e dibîne kim, ew ji meriv gerek dernekevê ji xwe. Cum'e bike paş derkevê. Ve men lahu cum'et aleyhim ew kesê ku cum'e ser wan tune, min nexweşê cum'e ser tune, ser jinan tune, ser zoriyan tune. Sennul cemaatu fi zurim. Sunede ku ser miyax nû cemaat bikin. Qekçiya cum'e nakin, bila ser cemaat. Yan gundekî 40 mîr tune û 15 20 mîr, bila ser miyax nû cemaat bikin. Top bin, bêne camiyê, aynı adî sunnetê xwe bikin, miyax nû cemaat bikin. Cum'e nebî jî tamam bikin. Ve yuxfuneha bila li mêja xwe nîvro bi dizî bikin în xefiye uzruhum eger ku uzrê wan eger uzrê wan xefî mesela uzrek wan heye xel niza bila li mêja xwe nîvro eşkere neke bi dizî bikin xel niza wadê eşkere bibî ha wan mêja nîvro cum'eyê nekirin xel tê ji wan xeber bide madem ki uzrê wan veşartî bila li mêja xwe nîvro veşartî bikin ji mala xwe de bi cemaeta xwe bi dizî bikin nece camî û bi eşkere nekin cî ew sab eşkere nekin uzrê wan heye uzr xef e bila li mêja xwe jî xef bikin. Ve yundebu sunet e lîmen emkene merivik îmkan bibî zewalu uzî uzî û zeal bî. Mesela nexweşiyeke sancuyekî heye îhtimalê ku biçiyê. Sancuyê car derbas bî çi. Teexîru zorî bila texîr bî miya xwe nîvro île lî ezmînel cumetî heta bêhêvî bî. Merfekî sancuyekî girt lê nika biçî camiyê îhtimala jê biçî bila sebir bike. Li mêj nekir miya nîvro. Belkê pîşiya cumeyê de ew sancuye û çû karî biçî cumeyê. Sebir bike heta ku dî zanî wan cum'e kir û dî umîda wî tune paş mînê xwe nîvro bike. İhtimala uzrû jê biçî. Ve li xeyrî ev uzrû jê naçî. Kelme min jinan uzrê wan ji wan naçî. Ve zemîn min topanan uzrê wan naçî. Tecîl o. Topanê nika biçî. Şixwa jê ne ferz nine. Bila zû şixwa mînê xwe nîvro bikin. Bekle cum'eyê nekin. Ew kesa ku ihtimala uzrî wî jê biçî bila bekle bike heta miletê cum'eyê berin paşê mînê xwe nîvro bike. Çima ihtimala biçî bike. Ama îmayînan ne. Ev mîna jinan, ev mîna topana, ev îmkana wî nabî. Ê ku ser ferz nîne, ew bila zû mînê xwe nîvro bike beklê cum'eyê neke. Welî sihetiha ji bo siheta cum'eyê re Mea şertî xeyrî ha digel şertê xeyrê. Mesela dê her li mêjekî şertî wî bi destmêj biya, bel qibile biya, cilî wî hebiya, ka sedr ewretê hebiya. Digel van eyne cum'e de şert in û şertê başka jî heye. Şurût in. Bira şertê başka heye. Eheduha yê weqtu zorî gele wextê de bî. Wedî li mêjê başka ku biboriya qeza wî hebû. Îcma qeza wî tune. Gele îllet wextê de bî. Ku borî xilas qeza wî tune ye. Fela tuqda cum'etun. Cum'a qeza nayê kirin. Felew daqe anha eger teng bû mesela bir millet hatin heta gihiştine hev heta xwe temam kirin ma pênc deqe. Ê pênc deqe nikarin xutbe bixwîn û nimêja cum'eyê bikin. Wext teng bû bila çi bikin? Xutbeya nîvro bikin. Têra cum'eyê nemaye. Sallu zuhran bila nîvro bikin. Welew xerace we hum fîha, eger derket di nava cum'eyê de, di nava cum'eyê de bûn, hê xilas nekiribûn û bû esr, wext xilas bû, wecebe zuhur û gelê min nîvo bikin. Cum'e borî. Mesela min jî rik'eta ewil kirin, rik'eta duwan jî çûne rikû'ê, secdeyê, zanî ku bî esr, sabî selam nadin. Rû du rik'et jî dikin, dibî çar, kev dibî nîvro. Lewra cum'e ger tev di wextê de bû, hene ji wextê derket, ew gelê nîvro temam bikin. Ve fî qewlî îstînaben, qewlê taze ji serî ve gele bikin, ne ku bina dikin. Yani ne ku du rik'et nakin, selam din, rabin carî taze bine nîvro dikin. Kile wisa gotiye. Es-sani ê duduwan ji ruknê cum'eyê en tuqame fî xitteti ebniyetî ewtanil mujmeîn geleke cum'e bê kirin sînorê xaniyê wetenê wan de wisa bî nika biçin li çolê cum'e bikin gelek di ara nava xaniyan de bî yan mesela camî hebe camî de bî yan nava mala ciya boşlix heye li wê bî yani îllet hudûdê xaniyan de bî nika li cihek başka cum'e bikin şertê duwan jî ev e. Ank camî hebî ku camî ku camî da dikin. Yan camî tune hebî ciyek di ara gund da ciyek sa boşlixekî ciyek sa misaad wê cum'e bikin. Welew lazim e ehlul xiyamî es sehra e. Eger lazim bû ehlê çadirê dam çolê bû. Mesela koçeran dam çolê danin. Aha. Ebeden fe cum'e cum'e tune bilese. Dara xanî wan tune. Eger di ara xaniyan da wê xanî tune dam çolê ne çadiran danin. Xanî ji wan re tune cum'e ser wan ferz nîne. Esas isyan en la yesbiqiha ve la yuqarine cum'et me gotûş xa. Geleke cum'ekî ne pêra ne pişte nat bikirin. Eger ku zêde bî qeder ihtiyacı çima ku binî sira 20 camiya cêd bî geleke zêde nekin. Wetê zêde 30 camiyan kirin geleke bi hev re nebî ke kesî pişte nebî. Û nayê zanîn ka evan pişte yan pore sabî çi dikin tev tazek miyanî vir oha ve çukum gava hat. Fi belde illa iza kebiret eger şehir mezin e me gotu şehir mesela bilîs mezin e ve asr eşman fi mekan tev toplam ciye dane mezin e ku ciye de imkan nîne camiye top bin aha ew dikarin zêde bikin ew jî qeder ihtiyacî ihtiyacî têra 20 mizgeft dane 20 mizgeft dikin 30 mizgeft 30 mizgeft dikin Wekîle la tusna qile de sure jî istina kirin çiqa mezin bigele ciye da ciye zeger neykirin ew mühim e. Felew sebeqa cum'etun eger cum'e kere mesela tu cum'e bû yê kete pişeyê meriv fesihiyetü es sabiqetu gundek gele cum'ekî bî. Meriv du ciyan cum'e kir. Ew ya kî zû kir î wî lê ye îman lê nîne. Ê ku neyê zanîn her du jî wacib e ser wan mijar nû taze bikin. Ev ê ku mehcan got ew e. Dara şehran da jî ihtiyacî zêde ye gere wacib e. Ve fî qewlî în kane sultanu me'e saniyetî eger padişah digel cum'a duduwan bî î wî sehîh e. Fehiye sehîhetu. Dîwan mu'teberû sebqu teherrumî ha ya kî zû Allahu Ekber xwe got. Demekê di gundek de du cum'e hate kirin. Gele cîye da bûya du du kirin û cîye de cî dibin. Ew ca kî zû Allahu Ekber xwe î lê ye. Kî got Allahu Ekber ewil ewî lê ye îman lê nîne. Ve qîle et texîre got kîjan selam da. Kîjan zû selam da î lê ye. Ê wedê neyê zanî sabê her du jî taze bikin li mêja xwe nîvro bikin çar wek me wisa digota. Wekîlê bi ewil xutbe qîleyê bi ewilê xutbe kî zû dest xutba xwe kir îwî lê ewil dest xutbeyê kir îwî lê ye qîleyê wisa gotiye. Felew weqeta ma bi hev re çêbû. Ew jî kete şubheyê üstûnî ve cemaet a cemaet ê em cemaet taze nakin cemaet gele bê taze kirin. Ve îze weqet yek ya bi hev re bû. Eger yê kete pîşî ana dikeve pîşî îlla. Ve lem tayin kifşe nebû belê a ew tayin ve nesiyet sal termiyanî got a çal wisa dikin. Ve bi hev re kirin. Ne tev çenciyan kirin û me nezanî kijan pîşî de ye. Miheqeq yê ketiye pîşî feqet nehate zanîn çi ê me şehra ana wisa kî ye. Ew çax miya nîvro dikin. Wisa ana wacib e ser me ku em mija xwe nîvro şehran da zêde tê kirin li mija cum'e kir wacib e nîvro jî em bikin. Wextê me reklamê ye. Sualê we tên sualê rim bike ji bo Xwedê. Piştî deh deqe, deh 15 deqe reklamê guhê xwe rim bidin em ê cewaban sualan bidin îca. İnşallah belkî sualê rim bê kirin em ê cewabê rim bidin hûn jî îstifade bikin. Xwe Teala me we ji rê heq şaş neke, ji tebeiyeta şerîeta Resûlê xwe me dûr neke. Bi xatirê we Esselamu aleykum ve rahmetullahi ve berekatuhu. Esselamu aleykum ve rahmetullahi ve berekatuhu. Selama Xwedê ser me we temam Muslimanan bî. Hene sualê we hatinin. Bi qederê fursetê me cewaba we bidin Xwedê hezke. Yekî gotibû dengî wî mesaj da me hilda. Gotibû ku te gotiye li mija nîvro ku li camiyê kir esrê tînê ser baranê da. Ez ji ber xwe ve nabêjim, kitêbe wî dibêje. Kitêbe wî dibêje. Dibê ji bo çi? Dibê mêrik dam ehlê camiyê ye. Mala wî jî dûr e. Li mija nîvro ku kir biçî mala xwe care jî bê cemidê eva dînê me fire ye, dînê me dînê me kî adil e, dînê me yê terkê em xwe pê wa bigirin. Niha lem pê rehesiz jî bin, wisa wisa rehetî dem însanê ku dibê bila tisa li mêja wî yê esrê jî tisa camiyê de bî tu mal de neke. La ku çû belkî şilî bû nekarî bê yan ku bê şil bî nexweş dikevê. Ber xwe nabêjin kitêb evî dibêjê. Kitêb me fiqî evî dibêjin. Eva jî fireyeke ji Misliman re gelek ev nimêja xwe dine ser hev ew jî sobe gele tune bî. Li wext bê nimêj dimînê. Nîvro dîn ser asî asî nîvro em çima vî dikin? Evan sualê wisa nekin. Sualê wisa bêje kitêbê de heye yan ew ber xwe tê xeberdan. Eva îşê kitêbê ye. Kitêbê fiqî teve vî dibêjin delîlê wan jî yan Quran e, yan hedîs e, yan icma yan qiyas e. Yekî selam kiriye. Gotiye yê ku limêj neke, rojî negirê, hukmî wî çi ye? Rojî negire, limêj nekire, neke, ew muslimanek fasiq e. Dara musliman îman tişta wisa baweriya bi qelbê heye. Di qelbê de bawerî hebî. Îmanekî wî zeîf heye ku limêj neke, rojî negirê, îlerde zaftir zeîf dibî. Ema ku neke, dîsa jî tê gotin mu'min e lê mu'minekî fasiq e, ne ku mu'minekî adil e. Ew fasiq e. Gunehkar e. Xwedê me tevan ew jî îsa jî islah bike înşellah. Yekî gotiye ez her li teton vekiriye. Navê min Saim e, ez dua dixwazim. Em dua bikin ji hev re, em jî ji we re, hûn jî ji me re, em ji Mislimanan tev dua bikin. Xwedê me we ji rêya heq şaş neke înşellah. Xuda Teala di van tengasiya van zemanê teng de ku dînê Îslamê zaf zor bûye, zaf zeîf bûye, milet dûr ketine, Xwedê me ji rê heq şaş neke. Yekî gotiye İyi akşamlar baş e ji we re jî. Gotiye li mêja sibê ser li mêja li mêja nîv ser li mêja sibê qeza dibî. Herhalde sual yanlış e. Qeza her wext çî meriv dikare qeza bike. Feqet nîvro sibê naçî ser hev. Me gotibû li mêja sibê naçî ser tu li mêjekî. Ha nîvro esrê çine ser hev, mexrib û eşa çine ser hev. Me wisa gotibû. Ha qeza meriv dikare her wext çî bike. Yekî gotiye selam kiriye aleykümesselam. Em hat te dibînin em zehf şad dibin. Ê Xwedê ji we razî be. Înşallah hûn fayde jî bibînin. Ew tiştê ku em dibêjin em pê emel jî bikin ew fayde û zehf bî Xwedê ez ke. Xwedê gotiye ji te razî bî Xwedê ji we jî razî bî înşallah. Û gotiye kî ku bûye wasite vî programê Xwedê ji wî razî bî. Dua kiriye. Xwedê Teala me we ji rê heq şaş neke. Xwedê Teala mîna dilê we bide we. Înşallah hûn jî fayde dibînin ji van meselan. Em jî xêrek bû qazanç dikin. Yekî selam kiriye. Gotiye em ji we hez dikin, em ji we hez dikin, em Müslüman tebrê hev em ji hev hez dikin. Gotiye em dua bikin ji hev re. Eca pirs kiriye gotiye hinek perê camiyê li ba min heye. Perê weqfa camiyê. Ez evî dikam bidime başqan hinekî bi deyndarî. Perê camî ku hebî bi qeder îmkanê em değerlendirmiş kin baş e. Bila değera wî nekevî. Ema merfek saxlem jî hebî. Em zanin ku perê camî hin danim em dikim deyndarî bidinê. Feqet îro hûn zanin ku pere dam değera xwe xeyb dike. Bixin ev zêr ew bi şekil deyndarî bidin. Û yekê saxlem ku bizan perê camî naxwe. Yekê saxlem bidinê ew jî xêrek e. Çi em sıkıntı tine. Yekî selam kiriye. Gotiye dewra salewext xitma tehlîlê Jinekî ji aîla xwe re dika bixwînê. Wetê na dewra sala we ku her roj sûrekî Yasîn û pê re çend qul Allahu qul a'udhu bi felak qul a'udhu bi nas ew kî jû bizan bê bixwînê dikarê bixwînê. Lê xitma telî re îznek lazim e, xebatek lazim e. Lewra zikrê ku bi qelbê tê gotin gelekê merfekî ewan hîn bûbî hene kiribî ew dikarê bike. Xitma tehlîlê. Ema dewra sala wext ê ku Quran xwendibî, Qurana wî rast bî, zehf baş e. Xwînî zehf baş bî. Yekî pirs kir gotî selam kirî aleykum selam gotî navê min Seddam Selçûk e li Bilîs Motka ka Motka nav Motka ne ehla ka gundan e. Feqet İstanbul eqamet dikim. Hene cemaet dibên gotine ê ku ji dewletê maaş sînî îmam sal pê li mêj nekin. Cum'e jî pê wan nekin. Meriv ew tiştê wiha yanlışiyê gele mezin in. Fitneyê gele mezin nav Mislimanan têne kirin. Çira evê ku ji dewletê maaş bisînê û îmamtî ke çi manê evî ji ku derdixin? Eva fikrê yanliş henin, hene yanlişî nav Mislimanan de henin û hinekî mezin e ji bona tefrîqa Mislimanan, ji bona ku Mislimanan pê ji rê derxin. Evê ku maaş sînin ji diyanetê îmam in, önemlî ew e ku musteqîm bin, fatiha wan rast bî, cilê wan temîz bî û ruknê îslam li me jî şert û ruknê wî tev bizan pêk bînin. Ha bila li pê wan nimêj neke. Îşa teve wan başqe tune. Demek ew dixwazin ku îslam dînê îslamê ji ortê rabî. Bila cemaet nekin, cum'e nekin, bila çawa bibî. Eva fikrê yanliş in, fikrê xelet in, sir ji bona fitne û fesadî nava îslamê têne gerandin. Ber bi wan nekevin. Xwedê me jî wan jî islah bike înşellah. Yekî pirs kirî gotiye li mija qesrê niyeta wî çand kê me gotibû niyeta wî bijî niyeta me dur ke dunya nîvro dikim. Çar ne du du. Eqas bibêjî kafî ye. Ya bijî bi kurtîtî nebêjî dibê. Got dur ke dunya nîvro dikim ji Xwedê re Allahu Ekber tamam. Aca vî ku dibê teqdîm û texîr bike tika qesr bike. Belê bi kêwa xwe ye. Piştî bire ser hev tika çar keat bike tika dur keat bike. Yani cem ayrı ye qesr ayrı ye. Qesr ew e ku çar keat dixe dur keatî. Cem ew e ku nîvro esrê dibe ser hev, mexrib esrê dibe ser hev. Piştî bire ser hev tika çar keat bike, mêjî tam bike û tika vê çaran bixê du du jî. Her du jî dibî. Tengasî tune. Yekî de selaman kiriye. Selama Xwedê ser we tevan bî jî. Her hêvar ji bavê xwe diya xwe re Yasîn dixwînim. Tu baş dikî. Xwedê xêra te qebûl ke. Piştî bê bava min wefat kirine bûne dereca bûne dereca şehîdan. Ne xwendina Yasînê xêre mezin e. Xêr qazanç dike. Tu jî qazanç dikî. Ema bi vî tenê bî xêra dereca şehîdan ew çêwsa tune. Ema Yasîn xêra û zehf zide Quranê Kerîm Xwedê emir dike dibê Quran de bereket heye, rehmet heye. Sen ya dê bavê xwe bixwînî tu jî xêre zehf qazanç dikî ew jî înşellah faydeyek zehf mezin dibînin. Yê jî gotiye ez her şev ji diya xwe re sûreyê Mulk, sûreyê Nebe yani sûreyê Emma ez dixwînim. Wextê ku diya min bimirê qebra wî fire dibî înşellah. Înşellah qebra Mislimanan ew Mislimanê ku gunehê wî zehf nebin, emelê wî salih zehf bin, yan xizmetê baş Mislimanan kiribî înşellah Xwedê Teala qebra wî fire dike. A jî xwendina Quranê jî ew dibî sebebê fireyiyê. Înşellah Xwedê wisa bigerînê. Di hedîsa Resulullah emir dike aleyhi salatu vesselam dibêje ku dibêje qebir yan korte ji kortê agirê ye yan baxçe ji baxçe cennetê ye. Îca evê ku înanca wî hebî, evê ku îbadetê wî hebî û jê re hene sedeqe jî bê dayîn, jê re xwendin jî bê xwendin, jê re bê duakirin înşallah fayde wî zehftir çêdibî tê de. Yekî gotiye jin ku bê îzna mêrê xwe rojî bigirê roja sunet çankî ye. Ew roja sunet bê îzna mêrê xwe gele negirê. Wextê ku girt jî ji re bixwe gele bixwe. Yani ber roja sunet e ferz nîne ecela wî tune. Bila îsa bi hev re bi hev re şêwir bikin û paşê bigirê. Yani ew kitêbê me fiqhê de an servî wan diseynê. Yekî wî Istanbul diseynim. Henekî xoce Fatiheyê xwe wele zalîn dixwînin. Nimêja betal nî betal nabî. Ew zehf hatiye pirskirin. Êk wele zalîn dixwînê niha kêm in elhamdulillah wexta zehf bûn. Ema ku biza kesî wisa dixwînê em pê wan mêj nekin êdî baş e. Me li miya nîvro kir, esrê kir me nezanî çane Fatiha wan ew tê nav zirar nake. Ema li mijê eşkere ku me li pê wan kir ê mexreb, eyşa yan sibê me dî wele zalîn dixwînê em ê wî li mijê xwe ewde bikin baş dibî. Em gerek ewde bikin. Gotiye yazdî cewab bide. Wallah yazdî wextê min tune û ez nikarim jî ka. Ez şav sa bêjim. Dila kitêbê me tev sad bê, kitêbê şerîet bê wemen ebdele daden bi zain feqet betele selatu. Ê ku bedel ke datê bi zêl miyo betal dibe. Kitêbê me şerîet sa dibêjin. Mezhebê Henîfî jî eyne wisa ye. Yekî gotiye bi usturayê ku rûyê xwe kur kî helal e heram e. Defa din yekî pirs kiribû kurkirina rûyê ji mêran re mezhebê Henîfî, Malikî, Henbelî jî heram e. Mezhebê Şafî de jî mekruh e. Ka êdî ka bi ustirayê bî, ka êdî bi makîneyê bî, yanî kurkirin mezhebê de mekruh e, keracel e, mezhebê me de jî heram in. Yekî wê dam dixew da masî dibînim. Hikmeta wî çi ye? İnşallah masî nav avê de av bin sebebê fireyî ye. İnşallah rehet fireyî ye Xwedê esî îşa dê bal çi baş vat ke. Yê dibêjî merfekî bêdestmêj dika bi telefonê Quran bixwînê. Naş xwendina Quranê ha telefonê hat Quranê da jî. Ku destê xwe nede bêdestmêj dika bixwînê. Ha xêra wî kêm e baş qe. Telefon jî wede ku veke dest xwe nede wan herfê wî bêdestmêj e ema bixwînê dikarê bixwînê. Destmêj bî dî baş e, em ê dîqat bikin. Lakin bê destmêj ku destê xwe nede wan kelîmeyê wî, Quranê jî vekiriye, merfe jî re peran vedike û dikare bixwînê. Yekî gotiye dîn Îslamê de dê û bav zarê xwe mecbûr in bizewicînin yan nînin. Ew dê û bav malê wan hebî heqî ye ku dewamlî ji xwe lazim e ser wan ku bixebitin ji bo zewican dê bavê xwe eger mal zarî xwe eger malê wan hebî quweta wan hebî gere bizewicînin. Sona bike lê bixebitin ji bo zewaca wan lazim e. Yê dibî diya min qet efqene nekiriye bi ew zewaca min. Her ji xwe bibîne. Ez jî gera me min yekê minasib nedîtiye. Paşê yekê çarsûyê min qefilandiye. Em wisa soqaqê de ez pêra zewicî me û paşê jî me berdaye û Heqê dê û bavê heye. Lewra dê û bav êdî dizanin, dikarin peyda bikin, dikarin bibînin li akê kurê xwe. Kur genc e, ji hev naqetînê ka baş ne baş zêde. Heqê dê û bavê heye ku li ser biseyînê û bizewicînin û heqî ye. Ema îca hene henin ku dê û bavan zaf zana nînin ya feqîr in nikarin. Xwedayê Teala me ji rê heq şaş neke. Yekî gotiye di mal de hene perê min heye. Ji bona ku dist tê pere bibe ji tirsim. Ziraat Bankasî de min hesaba altinê vekiriye. Ew helal e heram e. Ha ji tirsa dizî, tirsa hondabûnê hesab sakî perê xwe nede nebije hesaba zêrê vedikim. Here zêr bikire, zêrê xwe dayne wê emanet yan dayne wê çenabî. Lara got pere bidî û pere bê gerandin bi zêr, zêrî piyaseyê de naxuyê ew telîkelî ye. Baş ew e, here zêr bikire ne 10 heb zêr bîne bije ewa 10 heb zêrê min bawe ew jî bi qederê ku ku tu bikarî heta bikevî fireyiyê heta îmkana te bî yanê bi qederê îmkanê meriv gereke perê xwe di bankê de nehêlê. Lar meriv bihêle ew diemlînin fayîz de tên emlandin. A tirsek wisa hebî belkî Xwedayê Teala li meriv negirê înşellah. Yekî gotiye neynûkê xwe û pora xwe ji bo birîna wî meriv topke li ciyekî dayînê lazim e. Lazim ne sunet e. Meriv topke dayînê ciyekî muhafize bike, dayînê ciyekî ku bela nebîne û dest û piyan da. Heta pirsa ew dike dibêjê bavê çopê, çopa niha ji xwe tev toplî çî ciya tirjê. Çi jî nabixîn an kaza rin pêçe, bavê çopê çi jî tengasî çênabî. Dibê hêvaran neynûjêkirin dirust e. Ha dirust e kerahet te hetê de. Meriv projeyeke hîdî baş e ama hêvaran jî mekruh e. Meriv dikarê jêke. Gunetê ya tune yanê. Yekî ça selam kiriye, gotî el tur tu seyîn çeynim. Seferê da me, ve seferê da me. Li mîra seferê Meriv bike îdî rind e yan jî normal ku bike îdî rind e. Mija seferê ku cem e be ser hev baş ew e ku cem e neke di wextê de bike. Lakin qesr kurtbûn me gotu wedê ku sefer dirêj bî kurtbûn îdî baş e. Pira bila her wext bibî xweyî li mêj. Mesela mija nîvro jî wextê nîvro wext li mêje bike, wextê esrê de li mêjekî bike. An demekê seferê de cem ewla nîne, xilafa ewla ye lê qesr ku sefera dirêj bî ewla ye. Yekî dibê birê min behis leysiye, behis çêke nizanim. Quran son xwariye û tê naleyzim. Piştî wî leystiye em çi dikan bikin? Çi dikan bikin? Dîsa jî li ser biseyînin, bibine tobe kirin, pê we lava bikin. Ew son xwariye leystiye, kefaretê sondê tê dayîn, ew rehet e. Em bila tobe bike, cayê xwe jî felê xirab dûr bike, kefaretê sondê tê dayîn. Maalesef wisa çi wisa behiska çi ye me qisme ji xumar marênin yani xumarê ev heramî da zewqa însanê ji wana zehf heye. Nefs û şeytan însan ji derdixin, tiştên nebaş wan dide kirin. Yekî gotiye roja cum'eyê 40 mêr hebî tev şafiî nebî milyon çankiye. Tabî meqsûd ew e 40 mêrê şafiî bin ku fatihe jî bixwînin. Henfî fatihe naxwînin. Dar mezhebê wan de wedê ku îmam xwe dî memûmî naxwînê. Mesela 40 mêr şafiî nebin hene şafiî henefî bin dîsa ser wan ferz nine. Ancak ku ew ê mayîn henefî jî bixwînin gerçî wan ger nexwînin jî ger mesûliyet heye belkî Ka heram e, kerahet tê de heye. Ema ku bixwînin dibî. Halbikî ew jî naxwînin. Dime 40 mêrê şafiî lazim e ji bona cuma şafiîyan sehîh bî ser qewlê es-seh. Feqet me gotibû qewlek heye ku kêmtirê çilan jî dibî. Qewle zeîf e. Heta 12 heban jî dibî qewlek heye qewlê İmam Şafiî da jî. Ema zeîf e. Yek gotiye hene şerîat û İslamê me re behs ke. İslam dînê Resulullah e. Li ba Xwedê dînê heqî İslam e. İnne dîne indallah İslam. Şerîat jî qanûna wî ye. Dînê İslamê de qanûna wî, Qurana wî şerîat e. Şerîat mana rê, rê, rêya heq, rêya ku meriv dibe ba dînê İslamê de, rêya ku ji dînê İslamê re hatiye dan ew şerîat e. Şerîat ew e ku ji kelamê Xwedê Celle Celaluhu, ji kelamê Resûlê wî aleyhisselam, icmaa uleman û ji qiyasê Mujtehedan tev top kirine, ji me re qurarêk dane, prensîbe danîne, a şerîet navê wî ye. Xwedê Teala me ji şerîetê dûr neke, Xwedê me ji tebeiyeta wî jî dernexe înşellah. Şerîet nebî jixwe em ser heqê nînin. Gelek e em îlla bi tebeiyeta şerîetê me hukm bikin. Yekî selaman kiriye Gotiye jinekî ku taze zewiciye çend roj mêvan e. Wala ez ê wî nizam mêvan yani çi? Ber şal dünya de mêvan e dawam Heta mirê ber mêvan e. A taw taze hatibî a ji bona heta hînê malê bibî, ji bo heta ku şerma xwe daynê, ji bo heta ku çavê wî vebî a mer gel hay jê bimînê. A tişta bellî tune ye. Bazara bellî. Û gotiye di pazdeh Qasimê de îmtihana min heye ez dua dixwazim. Xwedê li hev bînê heqê ku te di îmtihanê wisa milahze bike bêje ku înşellah ez qazanç dikim ez ê ji Misliman re bime xizmetçî pûy niyet bikevî înşellah Xwedê li hev bînê. Niyet muhim e. Dua bike û bêje înşellah ez ku tu wî de muwefeq bibim ka îmtihana te meyteb dixwînî dikevî grevê çi bî ez bibime yekî wisa ku bime xizmetçî Mislimanan xizmeta Îslamê bikim pûy niyetê be înşellah Xwedê li hev bînê ji te re. Dibê gotiye pirske bê cehennem ewil çêbiye yan însan? Çav cehennem û cennet zû da çêbûne. Paşê ca xwe te Adem çêkir, ca cennet da seyînî, ê ca heta ku dara germê xwar û cennet û cehennem her du jî pişiya gele pişiya însanê da çêbûne. Zaf sualek muhim nîne kî an çêbûye em bixebtin ku em misteheqê cennetê bibin. Em xwe ji cehennemê dûr kin, tabi ew jî tebeiyeta emrê Xwedê û Resûlê wî ye. Em bi wî bixebitin. Xwedê muhafaza me cehennemê bike, me misteheqê cennetê bike înşellah. Îsa selaman kiriye. Gotiye Şafiiyan li ber namazê ku tê kirin bi pêlawan va. Mertika bike nekin ha. Mezhebê Şafii jî Henîfî jî. Ku eger pêlav qirêj bî pêva dimê naykirin. Ser mezhebê Henîfî de parîk zû tahir dibî. Hema bilî wî ku li ser axî bikevî yan tavlê de ziwacî bike dawe ev e. Feqet çi bila bî meriv baş ew e ku lingê xwe ji nav pêlavê xwe derxê çixê me Şafiiya heme nabî. Gele derxê mendîle danê ser pêlavê xwe lingê xwe danê ser anca wisa dika bike. Ê Henîfîyan jî wisa bike lingê xwe ji pêlavê derxê êdî baş e. Ema ê wa hine seviktir e. Li mezhebê Îmam Ezem de ji xwe dibêjin dua ye. Allaha namaza ölüye dua ye. Ma duaya tam nimêj nîne. Ew hinek wan hetirê jê me ye û temîzaya wan jî bi zûyî çêdibî. Mesela mezhebê me Şafî de bi pêlava me kesinlikle çênabî. Yekî pirs kiriye gotiye zariyekî 14 salî ye ku li mêj neke gune gune wî çi ye? 14 niha sal muhim nîne. Wedê ku îhtilam bûbî balix bûbî bila 14 nebî bila kêmtir bî jî carê 12 salan balix bî. Eger balix bû mukellef e. Ku eger balix nebûbî 14 salan li mêj neke dîsa mukellef nîne. Gune wî tune. Ku 15 demekê balixbûn yan bi 15 salîtî ye yan jî bi îhtilamê ye. Êdî ji kîjan ha îhtilam çêbû şeytan pê ket. Yan bû 15 salî ew çax. Mukellef e, nimêj gunehkar dibî. Sa nebî gunehkar nabî. Yekî gotiye yek ku mêrî bimirê çar meh û 10 roj mal de gele bimînê. Quralek wisa heye yan tune? Belê quralek wisa heye. Xweda ji hat Qur'anê de jî behs dike. Dibêje çar meh û 10 roj iddeyê wî ye. Esna iddan da ca kitêb me fiqhê ku ji hedîsan derdixin, dibê gere dernekevê, neşî ciyan. Ancax mesela ihtiyacî wî heçî ihtiyaca pêk tînê, tise hêvadê wê mala xwe. Yaxud te çî mala cînarê mijûl dibî, sohbet dike, tise hêvadê mala xwe. Yan îşekî wî heye, xaricê vî gere çar meh û 10 roj mala xwe dernekevê, belê eva quralekî sabit e. La eslê wî Quran de heye ku iddeyê wî dibê erbe'ete eşhurun ve eşra, çar meh û 10 roj. Eca panegura ji hedîsan û hatiye ew kirin, eca dibêge derketin tune bî, evan tiştê ku me got gelek me re pêk bîne. Dernekevê mal dabî ji bo ihtiyacî, ji bo hêvaran biçî mal cînarê xwe mijûl bî ser bê mala xwe. Ka îşê xwe biqedînê bê mala xwe. Yekî sa selam kiriye, Xwedê jê razî bî, selama Xwedê ser we tevan bijî ê me bijî inşallah. Şehrek da sirf qederê ihtiyacî ku camî hebî. Namaz bê kirin, li mica wî têk ewdet bî lazim e lazim ne. Mele şert ne şehran bî. Sot gundan da şo ciye da cêd bî. Ama oxîn gundê me ye. Gunde mezin e, 200 300 mal e. Tu ciye da cuma dibî. Û baş meş tine şixa. Em dîsa jî taze li mica nîvro dikin. Êce ê me ihtiyat ê me wacib nîne. Da kitêb me fiqî wisa dibêjin. Dibêjin belkê tê da çilêk û cilê wan temîz bî, çilêk û fatihê wan tev rast bî, şed û medeyê xwe qel nehêl nekin, belkê cihê ma kêm ihtiyat te tisa. Feqet wacib nîne. Niha şehran da madem ji ihtiyacî zêde tê kirin wacib e li miyan nîvro. Ê gundan da ku mesela mîna çam got oxîn 200 mêr jê der tê û fatihê wan jî egleb rind tê da baş in jî fatihê wan. Feqet ji bo ihtiyat kitêb dibêje heye. Ema wacib nîne em tikan nekin. Ye îca selam wan kiriye gotiye li Bursa Şemseddîn. Ji bo vî nexweşiyê hene meriv cî heye camî de li baxçeyê de dike. Dibî yan nabî. Niha qayde wisa kiriye. Wextê ku camî de cemaet Huseyînê derî vekirî bî li bax tanga derî baxçeyê de çiqa dirêj bî cemaet dibî. Cum'e jî dibî. Ha gerçi çiqa nîzîkî hebin îdî baş e, hema ji bo nexweşî tişte jî nabî. Ji hev dûr bin jî hema ji heva bixwîyin dengê îmam bê wan kafî ye. Zirar nake. Yekî selaman kiriye, sualek kiriye. Ku jin rûyê xwe qebûl bikin ka çankiyet Quran da keno behsa sûret ket bi gotiye bila dest û rûyê wan vekirî bî. İslam yani gayri dest û rûyê İmam tev girtiye dest û rûyê. Gayri dest û rûyê. Ev tilmêjê de wisa ye. Gayri dest û rûyê gere tev girtî bî. Xarice li mêjê hat çî nava xelqê dest û rû jî dirust nîne. Ancak bi qederê ihtiyaciyê. Mesela çî dukanê eşya gî dikirê qederê ku bizafa kî ye. Yan biçî li ba qazî, li ba hakimê şerîetê şahadîkî bide, bizan min kî ye. Yan bi qederê îhtîyac, ema kêf ke û biçe nava çarsûyî û bigerê û dest rûyî vekirî bî, ew jî dirust nîne. Lera kitêbê me fiqhê, ka îş hed, na fiqh ne ku ji Quranê bi tenê, her çi Quranê de tune. Di hedîsan de heye, qiyasê de heye, uleman qiyas kirine bi ser va. Demekê ser li mêjê rast e, dest û rû bi tenê vekirî, wan girtî bî. Xaricê li mêjê ku îhtîyac nebî, gere dest û rû jî vekirî nebî, jin de nekine huzûra mêran qarşiyê wan de, mêrê ku dest mêjê tişkê. Zaf muhim e dînê me de. Maalesef wina zaf kêm bûye. Xwedê me islah bike inşallah, me tevan jî. Yekî selaman kiriye, Xwedê jê razî be inşallah. Gotiye li mêja cenazeyê çira rukû û secde tê de tune. Resulullah wisa kiriye çir lewra. Îmaj me delîlê me ew in Resulullah wisa kiriye. Nimêj kiriye rukû secde nebiriye me rukû secde belê hene hikme jî hene çira dibînin kitêban de henin. Feqet ji me re delîla mezin ew e. Resulullah wate nimêj kiriye rukû secde nebiriye em rukû secde nabin. Yekî gotiye temamê xêran da Bismillah heye Bismillah dest pê dike. Çima tu li mêjê da serî va Bismillah nîne Allahu Ekber e. Ha hikmetî û digirin. Ew jî Resulullah wisa kiriye lewra. Feqet ev hikmetî wisa dibên. Allahu Ekber mana Xwedê mestir e. Em ji Xwedê re îbadet dikin. Xwe jî re niviskin, serê xwe datîne erdê. Wextê merî lefzê jî ewil got, îdî ew ezemeta Xwedê li ba meriv qelbê me de cî digirê, heta paşî jî meriv dibî sebebê ku meriv hişyarî li mêja xwe dike. Lewra Seyîda bêje Xwedê mestir e ji her tiştê, paş dest fatihayê xwe bike, çê xwe bike. Heta lewra çî rukûyê de dibî Allahu Ekber, çî secde dibî Allahu Ekber, secdeyê re dibî heya evî lazî tekrar dike ji bo tazîma mezinayê Xwedê Teala xelk me de cî bigirê lewra wisa muhim e. Yek gude sê kurê me henin. Em biçûkê wan nexweş e. Dam serê xwe li erdê dide, kaçan dike, ji re dua bike. Ê Xwedê şifayê xêrê bideyê. Xwedê Teala înşela wî jî we jî perîşan neke. Ê wela zor e tu aîleyekî de wisa nexweş e ku hebî. Wezîfa meriv dua e û bibine doktoran. Hene doktorê ayrî arî bibin. Belkî doktora baş rast bê înşela bibî sebebê şifayê. Yekî gotiye em aîleyê te teqîb dikin. Em ji te razî ne. Soriyek me heye. Em ji we razî kî ji we guhdariya me dike guhê xwe rind dideyê û û tetbîq jî dike Xwedê ji me jî ji wî jî razî bî me ji rê heq şaş neke. Baş e bila wî sualeke te heye. Bi çova xocekî zêrek ji min standiye. Ji me nusxekî çêkiriye. Wela xoce zaf bêwijdan bûye. Yani nusxe çar carekî Her nusxe jî nayê çêkirin. Na hinek ayet henin. Mesela, ez ji we re bêjim hûn jî tev zanibin. Resulullah emir dike di hedîsa xwe de aleyhissalatu vesselam dibêje ku Fatiha, şifa, bi çi niyetê meriv bixwînê bi wî niyetê bikêr tê. Wate ku tişta wetî bismillah xwe Fatiha bixwînin. Ha yê Fatiha jî ser binivîsînê. Yan bixwînê ser avekî yan bixwînê ser pifke ser wî ji bo wî zêra standibî. Ev zaf pere hez kiriye. Xwedê me jî wî jî islah bike. Feqet hûn jî bizanin Fatihe, Qul Allahu Ehad, Qul Eûzü Birabbil Felaq, Qul Eûzü Birabbin Nas. Evana înşellah dibine şifa zehfê tiştan re. Fatihe bixwînin, evan bixwînin, pifkine avekî, ser û guhê nexweşî bixwînî, avê bidin xwendin înşellah fayde wê çêbî. Sualê we ev bûn. Tabi gelek dirêj jî bû. Xuda Teala înşellah me we ji heq şaş neke. Xuda Teala temamê ummetî ji tengasiyê xilas bike. Û îdî wextê me hate paşî, wext jî direng e, program jî îdî xilasbûnê ye. Em dîsa çi dikin? Çi me gotibû? Em pênc tizbîyê xwe dixwînin, selewatê xwe zêde zêde em didin Xwedê hez ke. Hevara înê ye. 5000 selewat em temam bikin heta sibehê hevarê Xwedê hez ke. Û em toba xwe jî bikin, der her wext ger em tobe bikin. Emrê Xwedê, emrê Resûlî û zehf in derheqê tobeyê de. Ayet û hedîs zehf in. Em xwe tobe bikin û em xwe baş bikin. Em Ji emrê Xwedê û Resûlî bi qeder îmkana dernekevin, nefs û şeytan zehf dixebite ku çi yanlış me bide kirin, Xwedê em tev dibin muhtacê Xwedê dibin. Em tev dikirin qebrê, dibîne bi tenê, em dibîne bi emelê xwe va. Xwedê Teala înşellah emelê baş me re muyesser bike, wisa em toba xwe dikin û xilas bî programa me. Tev hazir in înşellah. Bismillah ya Allah. Estağfirullah. Ya Rabbî Ez rucû im, poşman im ji wan gunehê min kiriye. Xwezî min nekiribûya. Înşaellah bi quweta Xwedê êdî ji hew dernakim. Ê înşellah Xwedê qebûl ke, toba me jî ê we jî, Xwedê me ji rêya heq şaş neke. Bi xatirê we, Esselamu aleykum we rahmetullahi we berekatuhu.